Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Pirsên me kirin û mînakên me dan, nîşan didin û rave dikin ka em çi qasî li ser dewlemendiya di mirov de biponijin, em ê hêza xwe ya çavdêrî û lêkolînê xurt bikin, zindî û zindîtî jî di navê de şansa me wê hebe em bûyeran hemûyan, bûyerên mucîzewî jî di nav de fêm bikin. Divê mirov bawer bike ku di gerdûnê de prensîbeke edalet û dadê heye. Ti pêkhatin bêyî şertên xwe û ravekirina xwe dernakeve holê. Xweza di pêkanîn û çêkirinê de ji dîtina me wêdetir bi edalet e. Ji qabîliyetên me yên çavdêriyê yên şaşkirî û berevajîkirî divê mirov civaka şaristaniyê berpirsyar bibîne. Belkî bi vê tespîtê şîroveya me li cih be. Çêbûna mirov jî pêşketineke adil e ku pêk hatiye. Mirov dikare bibêje, bi tevahî nîzama gerdûnî, cîhana biyolojîk û pêkhatinên civakî di xizmeta hebûna mirov de ne. Ma ji vê mezintir edalet dibe? Eger dewlet û hiyerarşiya mezin a di civakê de ev rastî berevajî kiribin û ser van rastiyan girtibin, divê mirov weke berpirsyarê vê jî dîsa van hêzên mirov ên berevajîkar bibîne. Hingî jî mirovên li pey edaletê diçin wê bi xwe wezîfedar bin. Ji bo edaletê yê ya her cure mane û çalakiyê bike dîsa mirov e. Bêguman mirovên bibêjin ez li edaletê digerim ew kes in ku divê daxwazkar bin, pêdiviyan bi awayekî manedar, çalak, rêxistinkirî û bi dewamî bi cih bînin. Di cîhana biyolojîk de nirxandina pirtexlîdî û qonaxên beridandinê di nav perspektîfa me ya sereke de mimkûn xuya dike û hêsan dibe. Mirov bi saya derbasbûyîna di navbera molekulên zindî û nezindî de dikare fêm bike ka çawa nebat ber bi heywanbûnê ve beridîne. Zanist di van mijaran de têra xwe pêş de çûye. Tevî kêmasiyan û pirsên bêbersiv mane, em gihîştine dewlemendiyeke mezin a maneyê. Gerdûna nebatan bi serê xwe mucîzeyek e. Ji kevzeke seretayî ber bi dareke mêweyan a nedîtî, ji mêrgan ber bi gulên bi sitirî beridîn hêza qabîliyeta zindîtiyê nîşan dide. Ji xwe delalbûna gulê û di asta xweşikbûna wê de bi sitiriyan xwe parastina wê ji kesê herî korfêm re jî dikare hinek tiştan bibêje. Aliyê herî balkêş ê beridandinê ew e ku qonaxa paşî qonaxa pêşî di xwe de dihewîne û weke parçe û endamekî dewlemendiyê diparêze. Nebata herî dawî û paşî weke ku xulaseya tevahiya nebatan be, bi rola dayikê radibe û hebûna xwe dewam dike. Weke ku tê zenkirin di beridandinê de zindî hevdu tune nakin, dewlemend dikin, zêde dikin û hebûna xwe dewam dikin. Ji texlîdekî gelek texlîd, ji kevza seretayî ber bi cûrbecûriyeke bêserûbinî pêşketinek heye. Divê mirov pirtexlîdî û cûrbecûriyê weke ziman û jiyana nebatan fêm bike. Ew jî xwedî malbat, xizm û heta cana xwedî dijmin in. Ji lewra her texlîd û cins weke prensîp xwedî pergaleke parastinê ye. Hema bêjin ti hebûn ji parastinê bêpar nîne. Taybetmendiyeke din a ku divê mirov çavdêrî wê be jî zêdebûna bi cins û bêcins e. Zêdebûna bêcins yek ji şêwazên zêdekevn ê zêdebûnê îfade dike. Zêdebûna bi cins jî bi cotbûnê zêdebûna texlîda cinsên cêwaz îfade dike. Nêrtî û mêtiya di yek endamê komekê de ji qonaxên derbasbûnê heta îro mane. Ji bo pirbûn û cihwazbûna texlîdan divê cinsiyet di komên cihê de temsîla xwe bibînin. Mêtî û nêrtî bi komên cihê ji hev nebin, nikarin xwe bigihînin cûrbecûriyê. Li vir em harîqayeke xwezayê re rûbirû ne. Zewacên xizman weke dewama vê nêrtî û mêtiya di komê de cih digirin. Di cotbûna van zewacan de em pirî caran dibînin cins xwe li hev radikişînin, texlîdên bi felç derdikevin holê û ev yek jî weke encameke vê berdandin û tekamulê ye. Cihêbûna cins weke nêr û mê di tevahiya gerdûnê de weke pîvaneke pêşketinê li ser hîmê nakokiyeke erênî bi cihêbûnê pêşketina xwe dewam dike. Pir eşkere ye ku israra weke xwemayînê înkara pêşketinê ye. Baş tê fêmkirin ku her gera li heqîqetê ya mutlaq ku bi prensîba her weke xwe ye radibe jê nayê gerdûnê şîrove bike. Pirsgirêkeke din a divê em balê bikişînin ser jî ew e ka çima gerdûn dixwaze pêş bikeve. Bi awayekî rasttir gelo taybetiya pêşketinê ya gerdûnê bi xwe delîlê zindîtiya wê nîne? Tiştekî qabîliyeta xwe ya zindîtiyê tune be ma dikare pêş bikeve? Cîhana biyolojîk bersivdana vê pirsê hêsan dike. Ji bo pêşketina biyolojîk pirseke din a girîng di derbarê îstisnabûna dinya me de ye. Bi qasî ku em dizanin û heya me jê heye, tê gotin di gerdûnê de stêrkeke zindîtî lê hebe nehatiye dîtin. Ev nêzîkatî bi xwe gelekî bi pirs e. Berê pêşî divê em bi bîr bixîn ku ji bo tespîtkirina tevahiya stêrkan kapasîteya mirov gelekî bi sînor e. Pêşî an jî kelmêş çi qasî karibe dinyayê şîrove bike, mirov jî gerdûnê ew qasî dikare belkî şîrove bike. Gotina mirov dikare her tiştî zanibe îdayeke fikra metafizîkê ya ji wesweseya wê ye. Ev helwesteke dişibe afirandina Xwedê. Ji bo mirov pêkhatina di gerdûnê de qewimiye rave bike, bi hejmaran anîna wê ya ziman û di nava hejmaran de fetisandina wê zêde bi kêr nayê û wê rave neke. Ji xwe ji bo serwextbûna li hikmetên dinyayê hînê em li destpêkê ne. Ji niha ve diyar jî nîne serwextbûn û têgihîştin ê me rastî çi bîne. Pirî caran tê gotin, her zindiyek gerdûnê xwe heye, pêwîst e mirov vê têgihîştinê piştguh neke. Dîsa mirov pê re gerdûnên din jî bifikire dibe ku hin aliyên din rave bike. Eger em mînakeke wiha bidin em ê baştir karibin qala mabesta xwe bikin. Di bedena mirov de her şaneya zindî li gorî xwe hebûneke û heta di şaneyên mejî de fikir çêdibe. Ma hucre û şaneyên bi vê xisletê dikarin bibêjin bi qasî ku em difikirin gerdûn heye. Li aliyekî din ev şane haya wan ji mirov û gerdûna mezin a li dewrûbera mirov nîne. Lê ev rewşa em behsa wê dikin, hebûna mirov û gerdûnên mîkro makro ji holê ranake. Gelo nabe ku em mirov jî weke şaneyekê di vê gerdûna makro de qebûl bikin? Eger em bi hêsayî wêribin vê bikin, em dikarin ji aliyê cuda ve hukm li hebûna gerdûnan bikin. Mebesta me ji gerdûnên bi hev re ew e, eger her gerdûn girêdayî qonaxekê û pîvana pêlekê be, eger wisa tê şîrovekirin, hingî mimkun e ku bi qasî neyê jimartin gerdûn hebin. Sîstema pêlê ya mirov jî zaye bi tenê yek ji van qonaxan e. Bi van vegotinan mebesta me spekulasyon nînin. Em dixwazin ji fikra teng xwe xilas bikin. Em dixwazin ji xefika berîvajîkirina bawerî û zanînê ya nîzama dewletê û hiyerarşiyê rizgar bibin. Piraniya nexweşiyên rêbazê berhemên wan in. Dîsa van mekanîzmayên dewlet û hiyerarşiyê ku weke makîneya derewan û çeloxwarîkirinê dixebitin, gelek fikrên rast jî tune kirine. Cîhana heywanan bi serê xwe sîstemek e. Di destpêkê de cinsê ku şaneya hevbeş a heywan û nebatan temsîl dike derketiye holê. Ji xwe bi çavdêriyeke baldarî wê bê dîtin ku bêyî cîhana nebatan wê derbasbûna cîhana heywanan nebe. Jiyana nebatî şertê pêş ê jiyana heywanan e. Ya girîngtir jî hebûneke pêşketî ya nebatan şertê hebûneke pêşketî ya heywanan e. Zindîtiya potansiyel di cîhana heywanan de rê vedike li hisên pêşketî yên weke dîtin, bihîstin, êş, xwestek, hêrs û hezkirinê. Ji ber ku timî li pey xwarinê baz dide, hewce dike ku mirov birçîbûnê ji nêz ve hûr û kûr lê bikole. Bi hêsayî mirov dikare têkiliya bêparbûna ji enerjiyê bi birçîbûnê re deyne. Careke din têkiliya di navbera zindîtî û enerjiyê de derdikeve pêşiya me. Bi dawîhatina li birçîbûnê re ya ku diqewime ew e, enerjiya hewcedarî pê heye rezerv bûye û hatiye hilgirtin. Pêdiviya bi têkiliya cinsî jî hewce ye ji nêz ve were lêkolîn. Ev pêdiviya xwe dijwar û bi arezû dide hiskirin, fonksiyoneke dewamkirina jiyanê îfade dike. Zêdebûn û kombûna enerjiyê di pêkhatina têkiliya cinsî de dîsa têkiliya wê ya bi jiyanê re tîne bîra mirovan. Lê divê mirov têkiliyên cinsî weke yekane sedema bi tenê ya ji bo dewamkirina jiyanê nefikire. Belkî jî yek ji rastiya pêşneketî ya ji bo dewamkirina jiyanê rêya bi têkiliya cinsî ye. Bi vê rêyê mirov tenê li gorî hejmarê jiyana xwe dewam dike. Cûrbicûrî û beridandin di jiyanê de rê li ber dewlemendiyê vedikin. Wekî din têkiliya cinsî ne tenê xwesteka jiyanê û dewamkirina wê ye, tirsa ji mirinê ya rastî mirinê bi xwe di nava xwe de hildigire. Her têkiliya cinsî hinekî jî mirin e. Hin heywan hene piştî têkiliya cinsî yekser dimirin. Wê wextê mirov dikare bibêje zêde girêdana bi têkiliya cinsî ve pêkhatina mirinê û rewşa jiyanê ya herî paşketî bi bîr dixe. Bi tenê mirov bikeve ber destê têkiliya cinsî ev rêya mirinê xurt dike. Têkiliya cinsî çendîn wergere hisên hezkirin û xweşikbûnê, çendîn bê jiyan ew çend mirov nêzî bêmiriniyê dibe. Di berhemên hunerî de hisa bêmiriniyê encama vê yekê ye. Zêdebûna bi rêya cinsî em dikarin weke şêwazekî parastinê şîrove bikin. Tu çendîn zêde bibî tu dikarî his bikî ku tu heyî û tu yê dewam bikî û xwe biparêzî. Em ê di civaka insên de hînê ji nêz ve li mijara têkiliya cinsî û zêdebûnê binêrin. Çewtiyeke gelekî mezin e ku mirov zewqa di çalakiya cinsî de weke eşqê bi nav bike. Bereva jî zewqa girêdayî têkiliya cinsî înkara eşqê ye. Modernîteya kapîtalîst seksualîte weke kansêrekê mezin kiriye û ev yek jî bi navê eşqê kuştina civakê ye. Eşqa rastî ew heyecan e ji zimanê pêkhatina gerdûnê tê hiskirin. Gotina Mewlana ya dibêje, Di vê alemê de çi heye eşq e, jê pê ve tev qal û qîl e, dibe ku bibe şîroveyeke heqîqî ya eşqê. Kengî mirov karîbû ji zewqa têkiliya cinsî bihurî wê karibe behsa eşqê bike. Ya rastî girêdayî dualî pêşketina asta azadiyê ya di ehlaqê mirov de ye. Di warê madî de têkiliya şehweta cinsî bi bêtevgerî û ji destdana azadiyê re heye. Ya rast ew e ku ne tenê têkiliya di navbera jin û mêr de, eşqa di navbera hêmanên tevahiya gerdûnê de divê mirov bi ahenga pêkhatinê ya eşqê ve girê bide. Pêşketina his û hestan bi serê xwe mucîze ye. Mînak divê em dîtinê çawa şîrove bikin? 100% diyar e ku dîtin yek ji hêmanê herî pêşketî yê zindîtiyê ye. Dîsa eşkere ye ku bêyî rohniyê mirov nikare bibîne. Dîtin şêwazekî fikrê ye. Di serî de seksualîte, girîng e ku mirov bi tevahî taybetmendiyên zindîtiyê weke awayekî fikrê bibîne. Zindîtî bi xwe qabîliyeteke têgihiştin û hînbûnê ye. Di vê çarçoveyê de gotina Descartes a ez difikirim wê wextê ez heme li cih e. Eger em hînê bi giştî bînin ziman, em dikarin bibêjin tevgera gerdûnê ya bi pîvan û rêzikan hînbûn e. Rêzik û pîvan hînbûnê bi bîr dixînin. Lê dîsa jî hînbûna bi çavan pêşketineke muhteşem e. Ev gotin têne fêmkirin, Xwedê ji bo xwe bibîne gerdûn afirand. Hukmê Hegel ê ji bo hay ji xwe hebûnê geyîst dibe madde têkildarî dîtinê ye. Dibe ku dîtin yek ji armancên pêk hatinê be. Zewq û hisên êşê xwe weke zindîtiya haviyan didin hîskirin. Her du his jî hayjêbûna ji jiyanê bi bîr dixînin. Her çiqas bi zewq bibe ew qasî haya xwe ji jiyanê dibe, jiyanê qebûl dike. Dîsa çiqasî êşê bikişîne ew çend haya xwe ji jiyanê dibe. Lê derdê jiyanê nayê kişandin û dewamkirin. Her du jî ji bo hînbûnê du dibistanên baş in. Zewq û êş ji bo hînbûnê gelekî giranbuha ne. Zewq mirov baş hîn dike, lê dikare rê li ber her dînîtiyê veke. Dîsa êş mirov baş hîn dike, ji lewra jî pir bihêz dike ku mirov qedr û qîmetê bide jiyanê. Dawiya zewqê nêzî êşkişandinê ye, lê di dawiya êşê de şansê jiyaneke bi zewq gelekî zêde ye. Jiyan ji bo cihêtiyên di navbera xwe de nîşan bidin xwe pir bi zewq û bi pir êşkişandinê hîn dikin û datînin holê. Ji ber ku têkiliya di navbera jiyan û mirinê de têra xwe xwedî karaktereke metafizîk e, ya rast ew e ku mirov vê yekê di mijara civaka insên de bigire dest û li ser raweste. Di dabaşa heywanan de yek ji xisûsên divê mirov li ser raweste mijara goştxwarinê ye. Cîhana heywanan bi tevayî xwe bi nebatan xwedî dike û wisa jiyana xwe dewam dike. Goştxwarin hewcedarî û pêdiviyeke nebenabe nîne. Lê komeke mezin a goştxuran heye. Divê em van çawa rave bikin? Pir zêdebûn gefan li jiyanê dixwe û ev xisûs dikare bibe hêmanek ji bo em jiyanê ji hev derxînin. Bi têkiliya cinsî zêdebûn rêyeke dewama cinsan misoger dike. Lê wexta ev zêdebûn sînorê xwe derbas bike dikare derfet û îmkanên jiyanê tune bike. Mînak bi lez zêdebûna mişkan dikare nebatan tune bike. Heywanên mîna pez û dewaran jî dikarin qirra nebatan bînin. Her wiha di cîhana çivîkan de zêdebûneke bê tewazun heye. Di rewşeke welê de jî mar, şêr û baz li ser kar in. Ev jî bi armanca tunekirinê nîne. Ji bo cîhana heywanan hebûna xwe dewam bike weke mecbûriyetekê derdikeve holê. Heye ku bi tahlûke be, mirovê dabeşbûna rolan a di xwezayê de bêedaletî bibîne. Lê di vir de weznek nazik heye. Kengî ev wezn hat xirakirin û naverast jî mar, şêr û baz bin, hingî li dawiyê wê kêm heywan bimînin. Xwe bi serûberkirina sîstemên xwezayî tiştekî gelekî balkêş e. Em ê li ser zêdebûna bi têkiliya cinsî, girîngiya bi serûberkirina wê di civaka mirov de, cihê wê di dewamkirina jiyanê de û têkiliya wê bi exlaq, bi awayekî berfireh binirxînin. Eger em mirov weke hêmanê bingehîn ê mijara xwe destnîşan bikin û ji nû ve li têkiliya wî ya bi cîhana biyolojîk re vegerin, em ê karibin bibînin ku bi tevahî xisletên jiyanê di mirov de xulase hene. Bi tevahî xislet û taybetmendiyên jiyanê yên em ji heywan û nebatan dizanin, em dikarin li cem mirov bibînin. Di vê çarçoveyê de em dikarin bibêjin ku mirov hem armanca pêşketina cîhana heywan û nebatan e, hem jî warisê wan e. Ruhberekî di ser mirov re belkî mirov weke feraziyekê bifikire. Ji xwe di mirov de qabîliyeta mezin a fikrê belkî jî dike ku pêkhatineke nû hewce neke. Qabîliyeta fikr û hînbûnê ku xisleteke bingehîn a zindiyan e, weke pêşketineke mejî li asta herî jor e. Xwe naskirina gerdûnê bi mirov dibe. Ayeta di pirtûka pîroz de dibêje, Ji bo bê me naskirin min însan afirand belkî jî bi vê maneyê ye. Bêguman mirov ketina ser hev a zindîtiya heywan û nebatan hebûyan e. Berovajiyê wê ne rast e. Ango hûn bi tevayî heywan û nebatan bidin ser hev nakin mirovek. Di vir de hewce dike ku em mirov weke cîhaneke cihê bigirin dest û li ser rawestin. Mebesta me ew nîne ku em bi têgihîştina gerdûnê ya navendmirov rabin. Ez qala panteîzmê yanî yekîtiya xweza xweda jî nakim. Ez hewce dibînim ku ferqa miroveke cinsekî xweser rave bikim. Mirov ew çend girîng e ku hewce ye bi awayekî cihê were nirxandin. Ya sêyemîn wê wextê girîng e ku em bibêjin mirov di civaka xweser de xwe pêk aniye û ji bo rejîm û lêgerîna heqîqetê rêbazeke manedar e û hêja ye em wî weke cins bikin mijara xwe. Qutbûna mirov ji prîmatan di warê qonaxên pêşketinê yên cinsan de ji bo mijara me girîng nîne. Bêguman hem di cîhana heywanan û hem jî di cîhana nebatan de gelek mînakên bihevrebûnê yên dişibin kom û civakan hene. Gelek cure û texlît heta kom hene neçar in li gorî xwezaya xwe bi hev re bijîn. Dar bê daristan, masî bê col nabin. Lê civaka mirov jî weke wî xwedî xislet û taybetmendiyên cihêwaz e. Belkî jî civak bi xwe mirovê herî payeberz û bilind e. Yan jî civak ew organîzasyon e ku mirovê jor û bilind afirandiye wê biafirîne. Eger em mirov ji nava civakê bavêjin nava daristanê, ew ê nikaribe xwe ji piramîdbûnê xilas bike. Wexta em çend mirovên din wekî wî wê bidin cem, ya dest pê bike wê pêvajoyeke mîna li cem prîmatan dest pê bike. Heman tişt ji bo cîhana heywanan nabe. Ev rewş bi xwe jî nîşan dide ku qîmeta civaka mirov gelekî cihê ye. Rola avakirina mirov a civakê û avakirina civakê ya mirov jî bûyereke bêhemta ye. Bêguman mirov nebe civak jî nabe. Lê mirov eger civakê bi tenê ji bo koma mirovan bihesibîne şaşiyeke girîng e. Civaka bê insan ji piramîtan wêdetir nikare bibe tiştek. Civaka bi insan dibe xwedî hêzeke mezin, xwe digihîne hêzeke mezin a fikrê. Belkî jî biryara mirovekî wê karibe dinyayê hemûyî wergerîne çolekê. Ev insan dikare derkeve ezmanan, dikare vedîtin û keşfên bêsînor bike. Em ji bo hêza civatbûnê nîşan bidin van mînakan didin. Her çend avakirina civakê mijara sosyolojiyê be jî, ya em dixwazin ji hev derxînin û analîz bikin tiştekî din e. Avakirina rejîma heqîqetê û xwegihandina zanînê wer xuya ye bê civak nabe. Her tiştê li cem ferdekî diqewime divê civakî be. Em li vir tenê behsa heywan û nebatan û heta qala ew mirov ê warisekî gerdûna kîmyewî û fizîkî ye nakin. Em behsa wî mirovê ku bi civakê çêdibe dikin. Modernîteya kapîtalîst jî di navê de sîstemên şaristaniyê hemûyan mirov ji dîrok û civakê qut girtin dest û lê kolan. Ya rastî pêkhatin û fikir û her çi tiştê derbarê mirov de ji dîrok û civakê qut weke berhema ferdên jorcivakê hatin destnîşankirin. Ji vir jî qiralên tazî û li pişt perdeyê. Xwedayên bi maske û bê maske hatin vedîtin. Ji xwe wexta em têgihîştina xwe ya derbarê civakê de hûr û kûr bikin, em ê karibin van xweda û qiralan hemûyan analîz bikin û nîşan bidin ku ji kîjan fikrê tên, fikra wan ji kîjan pêkhatinên civakî derketiye û bi taybetî jî em ê destnîşan bikin ka çavkaniya wan çawa sîstemên civakê yên zordarî û mêtingeriyê ne. Yek ji pirsgirêka bingehîna rêbazê ye ku têkiliya civak û mirov manedar nîşan bide. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.